Gundê Taşlûga Jêrîn û jê re tê gotin Taşlûga Bodlan yan Dînan. Li başûrê rojhilatî Kobanê dikeve nêzî 23 kîlometran. Gundekî pir kevn e, şikeftnê kevn lê hene û hin girên biçûk jî. Riya di navbera Kobanê û Çelebiyê re ta Reqa tê de derbas dibe. Nêzî 70 malî ya 70 xanî lê hene ji êla Şêxan in. Gelo çima jê re tê gotin Taşlûga Bodlan yan Dînan? Ji ber ku pir xwediyên bawernama lê hene mîna parêzer, mamoste, bijîşk, dermanvan ji ber vî hawî wek henekî jêr dibêjin Taşlûga Bodelan yan Dînan. Karê çandiniyê dikin mîna ceh, genim, nîsk û kemûn û hin darên zeytûna û xwedîkirina ajalan. Ev agahî gihiştin me ji hêla Mihemed Osman Îbrahîm û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdallah Kolo parêzer im ji devera Dirbêsiyê silav û rêz bo miletê me li gundê Taşlûga Jêrîn û Kobanê bi giştî.